Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana di bi zamanê Benî İsraîliya de sê heb zilam hebûn. Yek jê êşa beresê pê re hebû, cîlt hastalixî pê re hebû. Yek jê jî serî wîlo doğuştan zelût bû. Yek jê jî çavî wî kor bûn, hafiz bû. Wêje dibê Xwedê Ezze ve Celle xwest ku wa îmtîhan bike, melaîketek şiyand, hate ba wî însanê ku cîlt hastalixî pê re heya, ew êşa beresê pê re heya. Jê re got, ku bira ma dunyayê de dilxwaziya te çi ye? Got ax ax! Got roja ez xwe nas dikim, ev êşa çer bi min re heya, însan xwe ji min dûr dikin, dilê xwe ji min dixelênin. Got û eyriyê ten jî ez feqîr û şepirze me. Got dilxwaziya min ji Xwedê ew e, got ev êş min biribana, ez paqij kiribana. Bije dibê wî melaîketî destê xwe ser laşê wî re bir, got bi izna Xwedê rehet bibe, dibê çermê wî rehet bû. Sepa saxlam bû weke însanê rehet, ew nexweşî jê çû. Got pekî dilxwaziya te dunyayê de çi ye mal olaraq? Got xwezî devehê me hebana. Bije dibê devehek dayê de û dûv re bereket kete malê wî de jê re dua jî kir got Xwedê Teala bereketê bavêje malê te, dibê devehê wî newal dagirtin, çiya dagirtin, zengîn bû heta tibê bes. Dibê dûv re çû ba wî yê serzelût, wî yê kel. Jê re got bira ma dilxwaziya te dinyayê de çi ye? Te ji Xwedê xwestibane tî çi xwazê? Got ax, got xwezî ev serzelûtiya min ji min çûbane. Ya ez çûme ba kê ji min re dibê serzelût. Yanî henekê xwe bi min dikin. Xel naxwazê keçê xwe bidê min. Xel min kêm dibînê. Golo poreke xweşik ser min hebana, min ji Rebbê xwe ew dixwest. Dibê destê xwe ser serî wî re bir, dua jê re kir, dibê pora wî şîn hat, got pekî ma got te xwestibane ji Xwedê mal olaraq tî çi xwazê? Got aa xwezî çêlekê min hebana. Dibê çêlekek da wî û jê re dua kir, dibê çêlekê wî newal dagirtin, çiya dagirtin, çol dagirtin, yanî zengîn bû heta tibê bes. Dibê dû re çû ba wî însanê hafiz, wî yê kur, got ma bira got gote tiştek ji Xwedê xwestibana tî çi xwazê? Got ax, got xwezî Rebbê min çavên vekiribana û min bi va çava ev dinya dîtibana, ez ji vê hafiztiyê xilas bûbana. Sureklî însan gereke bi min re bin, alîm bikin, ez bi xwe nikarim îşekê xwe hal bikim. Got ku ev çavên vebûbana dilxwaziya min ew e. Dibê destê xwe ser çavî re bir jê re dua kir, dibê çavî vebûn. Got pekî tu çi mal dixwazê? Got xwezî mêşinê min hebana, pezê min hebana û ez wî pezî zengîn bûbana. Dibê jê re dua kir, dibê pezê wî jî newal dagirtin, çiya dagirtin. Yanî her sê duayê wa dilxwaziyê wa însana qebûl bû. Ê helbûkî Xwedê Ezze ve Celle dibê em ê we bi hebûnê jî û we bi tinebûnê jî îmtîhan kin. Ev dinya heyatî îmtîhan dinyasî ye. Xwedê mal didê te îmtîhan e, ji te distênê îmtîhan e, Xwedê zarwa didê îmtîhan e, Xwedê distênê îmtîhan e. Xwedê Teala ev milk xistiye destê gelek însana, ema gelek însana jî di wî malî de xiriyane, bûne Fîrewn. Fîrewn digot çi? Haşa digot ene rabbukumul a'la. Digot ehlê Misrê, digot ez Rebbê we yî mezin im. Erê hûn ji pûta re îbadetê dikin, ema ez ser wa pûta re me, haşa ez Rebbê we û pûtê we teva me. Ê çima hewqasî tekebbûr kir? Çûkî quwet destê xwe de dît, mal destê xwe de dît. Nemrûd jî digot haşa ez Reb im. Wî jî ew îdda dikir çima quwet xwe de dît, mal xwe de dît, wî jî ew jî xiriya. Jilo Xwedê Ezze ve Celle dibê innel însane leyetga. En ra'ahu istaghna. Dibe însan wextê ku hebûnê dibînê ser xwe ve çê. Artıq haşa dibe ihtiyaciya min kesekî tune ya, çi dikê heddê xwe aşmîş dikê. Vêca tabî ev her sê însan Xwedê Ezze we Celle mirada wa bi cî anî, ema wê çikê wê careke dî wa îmtîhan kê. Dibe ew melayket xwe xiste şiklê weke wî însanê ku cildî bozûx êşa beresê pê re heya, bi wî şiklî hate ba wî însanî. Got Selam aleykum, got Aleykumselam. Got Bira, got tu bînê êşa me heya, ez nexweş im, ez ji seferê têm, îhtiyaciyên min pir in, dilxwaziyên min pir in, zarokên min muhtac in. Got got hema te devehek bi xêra xwe dabane min, malê te zehf e, Xwedê zehf daye te, bi devehkê malê te kêm nabê, te devehek dabane min îşên pê hal bê. Ya got hero feqîr devê deriyê me na. Got em nikarin bidin. Got erê malê min zehf e lê belê cihê ku ez lê xerc kim jî zehf e. Ê ya got belkî te jî weke min êş dîtibê, nexweşî dîtibê, te jî siqintî kişandibê, merhemetê li min bike, qenciyê li min bike, yanî tu bi vê devê feqîr nabê. Goşt Got tu zimanê xwe dirêj dikî. Got ez ji berê de Xwedê Ezze we Celle ez xweşik xuliqandime û ji bav û kala ev zengînî daye min, tu çawa va gotina ji min re dibêjî? Dibê wî melaîketî got heke tu rast dibêjî Xwedê malê te dewam bike. Got ema heke tu derwa dikî, tu nerast xeber didî, tu virat dikî, Xwedê Ezze we Celle te vegerêne sêra berê. Û dibê win dabû çû, dibê Xwedê Ezze we Celle devêhî wî telef kirin û ew êşa wî dîse lê vegerand. Îmtîhana xwe derbas nekir. Bêje dibê çû ba wî însanê serzelût. Ew jî serê wî zelût e, ji wî re jî got wela got îhtiyaciyê min hene, siqintiyê min hene, ez şepirze me û tu bîne serê min zelût e, Hema bi xêra xwe çêlekê bide min bere xêra te bê. Yaw go wela va feqîra rihê me standiye. Go hero hinek devê dêriyê me na. Yaw bes e yanî malê me heye ma hûnê rihê me stênin. Yaw go bira go belkî te jî weke me veziyet kişandiye, belkî berê serê te jî zelût bû, belkî malê te jî berê tune bû, Xwedê ev dolemendî ev zengînî daye te, tu jî qenciyê bike. Weke Mela Xelîlê Sêrtî dibê mal qence ji mêra re, got serfkê ji xêra re. Ya got tu jî hinekî xerç bike bide min. Ew jî pê de xeydî, got tu çawa vê heqaretê li min dikê? Got ji bav û kala ev zengîniya min tê, ev pora min ê xweşik ji diya min û bavê min tê, tu çawa vê gotinê ji min re dibêjê? Here ji vê derê. Dibê ji wî re jî Got heke tu rast dibêjê Xwedê dewam bike û heke tu derûa dikê Xwedê vî malî ji te bistênê û te vegerêne ser sêra berê. Dibê ew jî çêlekê xwe winda kirin hemi çû telef bûn ew jî bû ser zelûtê berê. Dibê hate bayê hafiz jê re got ew jî tabî bi şiklê hafiz tê yanî bi şiklê kor tê Jê re derdê xwe got, Gola ez muhtac im, ez feqîr im, tu bînê ez hafiz im, ez ji seferê têm, tiştekî min tune. Got hema te pezek dabane min, îhtiyaciyam pê heye, ez feqîr im. Dibe ê hafizî got berê hafiz bû je tabî çavî vebûne, got ehlen we sehlen, got ser çava re hatî. Got xwezî ê weke te hero li ber dêrê me bana. Na wela em hatibane ber dêriyê we me îhtiyaciyê we qedandibana. Ne mêşinek bê çiqa mêşin ji te re lazim in wê îhtiyaciya te bînin welew kî tu tevî jî bibê. Ew ne sorun e tevî jî bibê ne sorun e lê belê bê çiqa ji te re lazim e ji xwe re bibe û îhtiyaciyê xwe pê biqedêne. Min jî berê ev siqintî kişand, zilamek hate ba min, ji min re dua kir, Xwedê çavê min jî vekirin û ev bereket jî da min, ev mal jî da min, gereke ez ji Rebbê xwe re şakir bim. Ji xwe re bibe heta dikarê. Ji tabî melaîkete îhtiyaciyayî pastina, got Xwedê bereketê bixe umrê te jî û malê te jî û jê re dua kir û winda bû, ê wî wî îmtîhana xwe qizinc kir. Ema wanê dî herdukê dî îmtîhana xwe qizinc kirin, li xwe xistin go ay way ema feyde nedawa. Îje jûlo gelê musulmana, însanê musulman wextê Xwedê Ezze we Celle nîmet dayê de, mal dayê de, serwet dayê de, zarok danê de, quwet dayê de gereke şikrê Rebbê xwe bikê, ji Rebbê xwe re şakir bê. Xwedê Ezze we Celle dibê we qelîlun min îbadiye şekûr. Dibê ebdê min hindik ji wana şikrê Xwedê dikin. Însanê musulman wextê Xwedê Teala nîmet lê kir gereke şikrê Xwedê bikê. Wextê şikrê Xwedê nekê wê bê Fîrawn, wê bê Nemrûd, wê bê Haman, wê bê ji zalima. Û wextê Xwedê Ezze we Celle bela musîbet jî dayê de gereke sabirlî bê. Her bela tê serê însan. Yan yek nizanê saeteke dî wê çi bê. Her tişt tê serê însan. Nexweşî jî tê, musîbet jî tê, bela jî tê, qeza jî tê. Her tişt tê serê însan. Ema însan wextê qeza û bela hate serê wî, musîbet hate serê wî gereke sabirlî bê. Sebrê bikişênê. Wextê ku sebrê bikişênê, wê Xwedê Ezze we Celle jî rutba wî mezin kê, ew însan wê roja qiyametê mukafatê mezin wê qizinç kê. Ê ji ber wilo însanê misilman di wextê musîbet û bela de wê sebirlî bê û di wextê nîmeta de jî wê şakir bê. Em hatine vê dinyayê, vê heyatê ji bo îmtîhanê. Wê Xwedê Ezze we Celle me îmtîhan kê. Ê gereka em vê îmtîhanê çi bikin? Em derbas bikin. Wextê em derbas nekin, em ê çi bin? Em ê perîşan bin û em ê dûvre li xwe xin, em ê bê ax, wax, ay, ema feyde nadê. Yanî roja qiyametê wê wextê me bixine cehenemê de wê zebanî se serê me bin, Ew zebanî acima wa tune, merhemeta wa tune ya. Yanî Xwedê Ezze we Celle çi emrî li wa bike, wê wî emrî ênine cî, wê te kişkişên, wê te bine cehnemê û wextê ti qareqarê jî bike, vîjdanê wa sizlamîş nabê. Ne weke vîjdanê me ya. Îje ji ber wilo gelê misilmana em eqlê xwe bidine serê xwe, yanî em zanibin ku ev tiştê Xwedê dane me ji me re tev îmtîhan in. Wextê ku em di va de şikur nekin û em di musîbetê de jî sebir nekin, em zanibin ku em ê di wê îmtîhanê de mênin. Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji wa însanê şakir û di musîbeta de Xwedê Ezze we Celle me bigerêne sabir. Xwedê Ezze we Celle me teva ef û mexfîret bike. Xwedê Ezze we Celle ciyê me teva bixe cennet. Xwedê Ezze we Celle dîn û dunya me teva xweş bike. Xwedê Ezze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û zarokê me û dê û bavê me ji qeza û bela muhafeze bike. Xwedê Ezze we Celle Roja qiyametê me di bin sencaqa pêxemberê me de, di bin sencaqa Lîwaulhemd de bigihênê ba hevdî û Xwedê Ezze we Celle me di bin wê beyraqê de bidê meşandin. Xwedê Ezze we Celle roja qiyametê me bixê hevalê pêxembera, siddîq û şehîda û Xwedê Ezze we Celle li me teva werê rehmê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.